Edlaya Xwedê li we hemiya xwişk û birayêt min e ezîz û delal, wisa ji gudar û temaşevanêt hêja. Hezkiriyêt Xwedê, silavê me li we hemiya. Bira Xwedê li we her kesî pîroz û bimbarek e. Ez gelekî şa me wekî Xwedê em hemû giyanine vê gavê ku em careke din bi piştî wî bi rêberiya Ruhê Pîroz mizgîniya Padşatiya Xwedê bibihên û ber wî dabin. Şikir Xwedê re. Ev e yeka hezkirina wî ye. Çimkî ewî her tişt bi saya navê Îsa Mesîh qewîm qedîm kir û bi saya navê Îsa Mesîh îro her tişt heye û cê xwe de sekinye. Û bi saya navê Îsa Mesîh em hemû dijîn û dimeşin û bîna wî ye ber me hemiya de. Ez şikiriya xwe Xwedê tînim wekî îro ev mizgîniya Padşatiya Xwedê tê danansînkirinê gelê xwişk û bira. Kitêba Pîroz de nivîsar e. Dibê min dîna xwe dayê wê milyaketê Xwedê destê kîjanî dabû mizgîniya heta hetayê, mizgîniya Xwedê û ewî însanê bin perê ezmên de ew mizgînî dikire dengî, bela dikir. Îro ev mizgînî tê belakirinê û danansînkirinê. Bira Xwedê qewatê bide me hemiya yê ku xebera wî ye pîroz danasîn dikin. Bira Xwedê zarê me her kesî bi Ruhê Pîroz hilde destê xwe û em hemû bi Ruhê wî bêne rêberîkirinê û tijîkirinê. Gelê xwişk û bira. Yûhena ji donzdeh şagirta yek bû. Ew nivîsara xwe ye pîroz de dibêje, Mizgîniya Yûhena de. Bi van xebera nivîsarê temam dike. Dibê ev yek hate nivîsarê ji ber wê yekê wekî hûn bawer bikin ku Îsayê Mesî Kurê Xwedê û bi vê yekê pê navê wî jiyana we hebe. Bi vê yekê ku hûn baweriya xwe wî bînin û jiyana we hebe. Gelo meriv re çima isa zehmet e baweriya xwe Kurê Xwedê bîne wekî jiyana wî hebe? Em zanin, Xebera Xwedê me re dibêje wekî vê dinyayê de heye xiravî. Yê xirab îro geleka dixalifîne. Berê wan dide pûta, berê wan dide şexsa, berê wan dide tav û hîvê steyrkê, lê berê wan ji Xwedê dadigerîne. Bi van yeka ew mêriv dixalifîne. Benda dixalifîne wekî ew baweriya xwe kurê Xwedê neynin wekî xilas bin. Bidin hesabê xwe. Meriv rehet baweriya xwe pûta, şexsa, hîv û steyrka, royê, melek û milyaketa tînin, lê Xwedê û hezkiriyê wî Îsa Mesîh naynin. Bidin hesavê xwe gelê xwişk û bira, însan çiqasî xalifî ye. Lê em şikiriya xwe Xwedê tînin wekî îro ev mizgînî tê danansînkirinê, wekî ew ê xalifî vegerin ber bi Xwedê. Wextê xwe de em jî Îsa bûn. Me jî serê xwe ber pûta datinî. Me jî Îsa qebûl nedikir, me înkar dikir. Em hazir bûn bona dîn û diyaneta, bona ola me serê xwe bida. Lê ev hemû tişt em îro fehm dikin wekî bêfeyde bû. Bêfeyde ye ew bawerî heger gumanê nade te wekî roja axretê roja dîwanê tê rûspî ber Xwedê bisekinî. Kê te dikare rûspî ke? Kîjan serwêrê dîn û diyanetî, olî, dikare ber Xwedê te rûspî ke? Her tenê Îsa Mesîh ye yê ku dikare wekîltiyê me re bike. Çimkî her tenê ew e yê ku emrê xwe ber însên ve da. Xebera Xwedê me re dibêje, Wekî wî dabû binyata Xwedêtiyê, Îsa Mesîh dabû. Û her tenê ew e ku dibêje, Yê ku baweriya xwe me bîne, jiyana wî ye heta hetayê hebe. Çi feyde heger îro ew bawerî gumanê nade te wekî roja axiretê, roja dîwanê hetê tevî Xwedê bî yanî para te tevî Xwedê be. Lê baweriya me bi Îsa Mesîh evê gumanê dide me û ew gumanê roja axiretê, roja dîwanê me şermî nehêle. Hevalêt hêja, gudarêt hêja. Xwedê dixwaze îro ew ê şewq û şemalê, ew ê ronayê ruhê te dilê te de jî vêxe. Çimkî ew merivê ku Xwedê nas nake ew kor e. Ew nava şevereşê de ne. Xudan Îsa got, Ez hatim rûbarê dinyayê wekî kor yê kor bibînin. Yê tarî tarîstaniyê danin derkevine ronayê, yê hatine qeydkirinê aza bin. Mana hatina Kurê Xwedê ev e, wekî her merivek bawer bike û xilas be. Gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşevanê hêja. Xebera Xwedê me re dibêje wekî axirî axiret destê Îsa Mesî dane. Ewî got, Ez im Alfa û Omega, destpêbûn û axirî. Ez ew im, yê ku aliyê meriv de hate înkarkirinê, lê bû enîşka dîwêr. Yanî ew ew kevir bû yê ku aliyê meriv de hate înkarkirinê, lê bû enîşka dîwêr, aliyê ezmên de, bav Xwedê de, milyaketa de hate qebûlkirinê û kêleka Xwedê milê rastê rûniştiye. Û em zanin wekî ew ê zûtirekê bê. Wê zûtirekê bê ji ber çi? Wê bê wekî wan meriva yê ku îro bi wê baweriyê, bi wê gumanê ku hîviya wî ne, wekî wan xilas ke. Nehêle ew xezeva ku wê bê serê dinyayê, bê serê hezkiriyêd wî. Hevalêd hêja, gelê xwişk û bira, Xwedê îro dixwaze wekî xilasbûn bê nava mal û neferêd we jî. Îro Xwedê rû sifeta nanê re û tu car firqiyê nake nava ne mileta, ne eşîra, ne jî meriva, ne jî feqîr û belengaza. Ez dixwazim ji me her kes kûr bifikire û van pirsa bide xwe, hevalêt hêja, gudar û temaşevan. Ku ez bona çi hatime dinyayê? Ji bo çi ez dijîm? Ez ku da diçim û wê çi bê serê min, axiriya min ê çawa be? Hele van pirsa bide xwe. Ew dîn û diyanetê dinyayê, olê dinyayê ku hene, kanê ne serwêrê wan, kanê ne rêberê wan? Hemû mirin, hemû bûne elê mirinê. Hemû xûn û goşt bûn, hemû nanxwir û avxwir bûn û hukmê mirinê ser hemiya jî hebû. Her tenê Kurê Xwedê ye, nixurê Xwedê, ser kîjanî hukmê mirinê tunebû û tune ye. Ewî mirin bindest kir. Ew ser ket, ewî canime alt kir. Ewî mîrê cin hukmê wî, qewat û zoraya wî gi pêpes kir. Û ji ber wê yekê îro her merivekî ku baweriya xwe Îsa Mesîh tîne, ew aza û serbest e. Hukmê guna, hukmê mirinê ser wî tune, her hukmê mirinê ser qalib heye. Lê em zanin xêncî qalib heye ruh e, heye nefs ku Xwedê daye me. Gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşevanêt hêja, îro werên em hemû dest bidin ber rehm û kerema Xwedê ku hindava me de roj bi roj tê xuyakirinê. Qebûl ke hevalê hêja evê mizginiyê ku Xwedê îro me zêndiya re hiştiye. Gava bê roj ji me her kesê wextê xwe yê ser vê dinyayê temam ke. Emr sirê ye gelê xwişk û bira. Îro yek çû, sivê siriya yê dinê ye, tu bixwazî nexwazî nikarî ji wê sirê derê. Xwedê her kesî re wext û sînor kifş kiriye, qedera me destê wî ye. Ji ber wê yekê, ji ber wê yekê, çawa nivîsara pîroz dibêje, çawa şandiyê Xwedê lava dikin û dibêjin, isa jî em lava dikin ji we her kesî tobe kin, xwe bidin bin per û baskê Xwedê. Baweriya xwe Îsa Mesîh bînin. Wekî bi wê baweriyê hûn xilas bin. Gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşevanê hêja. Xwedê emr daye meriv, aqil, marîfet û serefet daye meriv, ji ber wê yekê wekî bende efrandar û xuliqdarê xwe nas bike û her tenê bona wî bijî. Lê talebextiyê re bende xwe dide çi ku Xwedê xweş nayê. Xiraviyê dike, berê xwe ji Xwedê diguhêze, çi dilê wî re derbas dibe wî tiştî dike û qe ji Xwedê xof nake. Ku li dîna xwe bidinê de gelek car ez metal dimînim. Ez dibînim meriv çiqas ji vê nexweşiya hal ji koronavîrusê ditirsin, çiqas ji koronavîrusê ditirsin, bar bikî haqa ji Xwedê natirsin. Lê heger Evdo tu ji nexweşiyê isa ditirsî, xwe vedişêrî, dicadînî wekî ew nexweşiya hal negîje te, ji wê yekê sa ditirsî lê gelo halê te yê çawa be gava tu ber Xudanê zor û zêndî rû bi rû bisekinî. Rû bi rû ber wî bisekinî gelo halê te yê çawa be. Yekî mînanî Îşayî pêxember, pîroz û bihurtî. Gava rewş û rûmeta Xwedê dît, got wey li min gunekarî, ez meriv im xweyê zarê herimî me. Got ez ê bimirim, çimkî min rûmeta Xwedê dît. Hingê milaketê Xwedê agir hilda, ji zarê wî xist, got netirse, tu paqij bûyî. Gelê xwişk û bira, gelê heval û hogira, gudar û temaşvanêt hêja, kîjan dîn û ol, kîjan rêber û serwêrê dîn û ola, diyaneta, dikare îro te paqij ke, îro te re bive guman û wekîl. Her xûna Îsa Mesîh me ji gunêt me paqij dike û gunêt me dikewîne. Xudan dibêje. Werin cem min. Heger gunêt we wek xûnê sor bin jî, ez ê mînanê berfê paqij kim, yanî ez ê we bibaxşînim. Her tenê baxşandin bi destê wî ye. Bira navê wî rûmet be. Bira şikirî rûmet her tim wî re bê dayînê çimkî ew e hêja tenê. Ez dixwazim ji eyantiyê cikî ji kitêba pîroz bixûnim. Û piştî Xwedê em ê ji mizgîniyê çenciya jî bixûnin, em ê daha bikin xwişk û birano. Serê pênca ji xebera şeşa girtî jêr. Ev yek ha nivîsar e. Hingê min dîna xwe dayê. Wê goveka wî textî da, kîjan her çar raheber û rûspiya dorê girtibûn, berxek sekinîbû. Çawa ku serjêkirî be. Heft sturiyêt wî û heft çavêt wî hebûn. Ew her heft ruhêt Xwedê ne ku li temamiya dinyayê hatine şandinê. Ew hat û kitêb ji destê wî yê rastê, yê ku li ser text rûniştî bû hilda. Çaxê wî ew hilda, ew her çar rehber û her 24 rûspî li ber wî berxî deveriya çûn. Destê her yekî de çeng û tasêt zêrîne tijî bixûr hebûn. Ew bixûr duhayêt cimata Xwedê ne. Û straneke nû distiran digotin, Tu hêjayî ku wê kitêbê hildî û morêt wê jî rakî, çimkî tu hatî serjêkirinê û pê xûna xwe te meriv ji her berekê, ji her zimanî, ji her cimetê û ji her miletî kirîn bona Xwedê. Û ew ê li ser dinyayê. padşatiyê bikin. Te ew kirin padşatiya kahîna bona xizmetkariya Xwedê. Gelî xwişk û bira, gelî gudar û temaşvanêt hêja. Ka binêrin nivîsar çi dibêje. Divê te pê xûna xwe, tu hêjayî, te pê xûna xwe meriv ji her berekê tevî Xwedê levanî. Ev yek nama Kolosya de jî nivîsar e, ez wî cihî dixwazim bixwînim piştî Xwedê. Serê ewlin ji rêza 19. Binêrin çi nivîsar e. Çimkî li Xwedê xweş hat ku temamiya binyata Xwedêtiyê ye nava wî de be û bi wî her tişt tevî xwe li hev anî. Heger li ser erdê be yan jî li ezman be. Bi wê xûna wî ya ser xaçê rijiyayê edlayê bike. Hûn jî ku wextekê ji dest fikir û kirinêd xwe ye xirab, xerîb û neyarêd Xwedê bûn, lê niha ewî bi mirina Mesîhe bedenî hûn tevî xwe li hev anîn, wekî we li ber xwe pîroz ke, bê leke bin û bêsûc bin bide seknandinê. Lê tenê gerekê hûn baweriyê de hîmgirtî qewîn bimînin û ji wê gumana mizgîniyê nekevin ya ku we bihîst û wan hemiya re yêd ku bin perê ezmên de dimînin hate danansînkirinê. Gelê xwişk û bira! Bende Ji dest kir û neheqiyêt xwe, ji dest binyata xwe ya gunekariyê, neyar û dijminê rastiya Xwedê ye. Gava meriv gune kir, orta meriv û Xwedê de bêbinî çêbû. Yanî dijminantî çêbû. Bende bû dijminê rastiya Xwedê. Nivîsar dibêje, Berî ku hela me Xwedê nas nedikir, em neyar bûn. Em dijminê rastiya Xwedê bûn. Lê bi xûna Îsa Mesîh ya ku ser xaç hate rêtin, Xwedê bi wê xûnê em tevî xwe lev anîn. Çimkî Îsa Mesîh bû qurban ber gunê me her kesî ve hate dayînê. Cava me ewî kişand. Ew dewsa me hate rezîlkirinê. Ewî qara meriv hilda ser xwe. Ewî neheqî, şaşî, kêmasiyet mêriv hilda ser xwe. Ji ber wê yekê bû gorî. Canê xwe, bedena xwe kire gorî. Ji ber me meriva. Wekî em aza bin û îdî ji vir şûnda neyne navkirinê dijmin û neyarêd Xwedê. Îro her merivek gerekî baş zanibe. Yê ku destê xwe avîtiye êteka Xwedê, baweriya xwe Xwedan Îsa tîne, ew terzê Xwedê yê nû ye. Gava me Xwedê nas nedikir, em pey sixrêt vê dinyayê diçûn. Me çi dixwest dikir. Ça bigotana me isa dikir. Ane gorî dîn û diyaneta ola em radibin rûdinîn. Lê Xwedê bi Îsa Mesîh Bendê ku neyar û dijmin bû, xwe re kire dost û yar. Û ew çi ku bêbinî orta me de bû, da raqetandinê. Ewî gunê me kewandin. Gelî xwişk û bira, binêrin xebera Xwedê çi dibêje. Û bi wê xûna wî ya ser xweç rijiyayî Edilayî pêş anî. Îdî tine orta meriv û Xwedê de dijminantî. Xwedê bi destê Îsa Mesîh edilayî pêş anî. Gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşevanêt hêja. Xwedan Xwedê hêja ye. Wekî em pesnê wî bidin. Me ji nivîsara pîroz ji eyantiyê xwend ku çar rehber û 24 rûspiyê Xwedê pîroz ber wî deverû çûn tabûn. Her tenê ew hêja ye. Çimkî navêt her pîrozekê Xwedê Kitêba Emr de cem berxê Xwedê nivîsar e yê ku seva me hate serjêkirinê. Ez dixwazim dîsa cîkê ji nivîsara pîroz bixwînim gelî xwişk û birayêt min e hêja û guhdar temaşevanan. Em ê bi vê yekê temam bikin û diha bikin. Ev yek derheqa wê yekê de ne çawa Xwedan Îsa diha dike bona wan yêt ku baweriya xwe wî tînin. Xwedan Îsa bona me rêber û serekayîn e. Ew nixurê Xwedê ye yê ku qiyametî stand, yê ku ser ket, yê ku îro navçêtiyê dike Bona me her kesî kêleka bav Xwedê rûniştî ye û yê ku sozekî mezin da me. Û em heyra wê yekê de nin û çavê me riya wî ye, yê ku go, Ez ê zûtirekê bêm. Her tiştî xwey ke çi min sparte te. Û amin bimîne heta roja xilasiyê. Yê ku serkeve ez ê wî têkim stûne xana Xwedê de. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Ane ji xebera Xwedê em zanin wekî nava miletê Îsraêlê de hebûn kayîn, hebûn serekayîn, hebûn lêwî yê ku xizmetê Xwedê re dikirin. Lê tenê îzna serekayîn hebû. Salê carekê têketa pîrozgehê û bona miletê xwe daha dirozgeh bikira. Çimkî pîrozgehê de haziriya Xwedê bû, hezûriya wî bû wê derê. Gelê xwişk û bira, îro Xudan Îsa ye bona me serekayîn. Yê ku nek tenê nek salê carekê daha dike bona me lê her tim navçêtiyê dike bona me ber bav Xwedê. Ez dixwazim ji serê 17 ji Mizgîniya Yuhana piştî Xwedê bixwînim û em ê daha bikin. Ez hêvî dikim ji we kûr bifikirin, binêrin Xudan Îsa çiqasî şewat hindava her bawermendekî de dawa dike. Gelê xwişk û bira, bira Xwedê qewetê pêşê bide min gunekarî. Dixwazim çav bidim wî, hemû pirsê xwe de mînanê wî bim. Gava em hemû pirsê xwe de ji me her yek mînanê wî be, ew ê şîrnaya Xwedê, ew ê şewq û şemala Xwedê her însanekî dorberê me wê bibîne û hîngê wê pesnê Xwedan Xwedê bide. Û hîngê bi rastî jî ev hal halê kamiltiyê ye. Gava Xwedan Îsa dibêje, Kamil bin, çawa Bavê we yê ezmana kamil e. Serê 17 ji rêza ewlin ez hêvî dikim hevekî sebra xwe bînin, ez dixwazim evî serî gişkî bixwînim. Ev dayê Xwedan Îsa ye. Paşê vê xwendinê em ê tevhev çok din ber Xwedê daha bikin. Çaxê Îsa ev yekana gotin, berê xwe ezmên da kir û got, Bavo, wext pê re gihîştiye, kurê xwe rûmet ke, wekî kur jî te rûmet ke. Te hukmê li ser temamiya merivayê da wî, wekî jiyana heta hetayê bide hemûyêt ku te dane wî. Ev e jiyana heta hetayê, wekî ew te nas kin, çawa Xwedêyê rastî, bê şirîkî, bê heval û isa jî Îsa Mesîhê ku te şandiye. Min tu li ser rûyê erdê. rûmet kirî. Ew şixulê te dabû min ku ez bikim, min anî sêrî. Bavo, bi wê rûmeta min e ku hê berî efrandina dinyayê li cem te hebû, niha min rûmet ke li ber xwe. Min tu wan meriva ve eyan kirî, yêt ku te ji dinyayê dane min. Ew yêt te bûn, te ew dane min û wana gotina te xwey kir. Niha ew îdî zanin her tiştêt ku te dane min, ew ji te ne. Ew xeberêt ku te dane min, min jî dane wan û wana ew qebûl kir. Ew ê rastiyê pê hesiyan ku ez ji te hatime û bawer kirin ku te ez şandime. Bawer kirin ku te ez şandime. Ez bona wan hîvî dikim. Ne ku bona dinyayê hîvî dikim. Lê bona yêt ku te dane min, çimkî ew yêt te ne. Çi ku yêt min in, ew yêt te ne. Çi ku yê te ne, ew yêt min in. Û ez bi wan rûmetkirî me. Bira daha Xwedê li ser me hemiya be. Bifikirin xwişk û birano, Xudan Îsa çi dibêje, Ez bi wan rûmetkirî me. Xwedê gerekê bi min û we bê rûmetkirinê. Çawa Îsa Xudan Bav Xwedê rûmet kir, isa jî Kurê Xwedê gerekî bi her bawermend û Xwedênasî bê rûmetkirinê. Niha ez tême cem te. Ez îdî ne dinyayê de me, lê ewana dinyayê de ne. Ya Bavê Pîroz, pê wî navê xwe yê ku te daye min, van xweyî ke. Wekî bibin yek, çawa ez û tu yek in. Wekî ew bibin yek, çawa ez û tu yek in. Ew merivê hez dikin dutîretiyê, cudetiyê têne nava bira û xwişka nava civîna Xwedê. Van ciya bixûnin. Van ciya bixûnin belkî bêne ser hişê xwe û fehm bikin kûraya mizgîniya Îsa Mesîh. Gava ez tevî wan bûm, min ew pê navê te xwey dikirin. Pê wî navê ku te daye min. Min xweyîtî li wan kir. Ji wana tu kes inda nebû, pêştirî yê mirinê re dayî, wekî nivîsar bê serî. Lê niha ez tême cem te û van yeka dinyayê de dibêjim, wekî şabûna min dilê wan de temam be. Min xebera te giyande wan û dinya jeniya wan, çimkî ew ne ji dinyayê ne, çawa ku ez ne ji dinyayê me. Ez hîvî dikim ku tu wana ji dinyayê hildî. Biborînin. Ez hîvî nakim ku tu wana ji dinyayê hildî, lê wekî tu wan ji yê xirab xweyîkî. Ew ne ji dinyayê ne, çawa ku ez ne ji dinyayê me. Wan bi rastiya xwe bihurtî ji barek e, xebera te rastî ye. Çawa ku te ez şandime dinyayê, min jî ew şandine dinyayê. Bona wan ez xwe bihurtî ji bare dikim, wekî ew jî bi rastiyê bihurtî û ji bare bin. Ez ne tenê bona wan hêvî dikim, lê bona wan jî, yêd ku bi gotina wan wê baweriya xwe min bînin. Wekî hemû jî bibin yek. Bavo, çawa tu nava min de yî û ez nava te de me, isa jî bira ew nava me de bin. Bi vî awayî dinyayê bawer bike ku te ez şandime. Ew rûmeta ku te da min, min da wan. Wekî ew bibin yek, çawa ez û tu yek in. Ez nava wan de, tu jî nava min de. Wekî ew tifaqê de lap gihîştî bin û dinya bizanibe ku te ez şandim û isa jî wan hez dikî çawa min hez dikî. Ya bavo, ez dixwazim wekî yêd ku te dane min, ez li ku bim ew jî tevî min bin. Wekî ew rûmeta ku te daye min bibînin, çimkî hê berî efrandina dinyayê te ez hez kirime. Ya bavê rast, dinya te nas nake, lê ez te nas dikim û evana jî zanin wekî te ez şandime. Min te wan va dayî eyankirinê û ez ê hê bidime eyankirinê, wekî ew hezkirina ku te ez pê hez kirime nava wan de be û ez jî nava wan de bim. Bira daha Xwedan Xwedê ser me li hemiya be xwişk û birayêt min e delal. Bi van gotinê pîroz em ê temam kin û şikiriya xwe Xwedê bînin. Ez hêvî we dikim daha bikin razîbûn û şikiriya xwe Xwedê bînin. Yekî mînanê Xwedan Îsa, yekî mînanê Xwedan Xwedê zor û zêndî îro ser me re ye û pişta me ye. Her tim gava Hûn dikevine halê giran, van nivîsarêd pîroz bixwînin û hûn ê fehm bikin baş ji me her kes çiqas qîmetekî mezin e ber çavê Xwedê. Xwedan Îsa bi vî cureyî daha kir, Gelê xwişk û bira, ewî çawa isa şewat, hezkirina ke mezin va tijî bona her me kesî daha kir, bira Xwedê qewatê bide me, ji me her kes jî isa şewat be hindava Xwedê de û hindava hevdu de û isa jî daha bikin. Bimînin xêr û xweşiyê de, bira daha Xwedan li ser we hemiya be. Em daha bikin ber Xwedê ta bin. Şikir Xwedê re. Bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Ya Xwedan Xwedê bimbarek û pîroz, Bavê me yê esmana, Xwedan xweyî û padşayê me. Ji me her yek kirê destê te ye. Tilî pêçiyê te yê kaw û rengîn hemû heyîn hemû afirîn xuliqandine. Te, Xwedayê min, her tiştî re qirar daye û hukmê te ye ser her tiştî. Ez şikiriya xwe te tînim bi navê Xwedan Îsa Mesîh, Padşayê min, Bavê min. Tu me her kesî çêtir î. Te xwe kire gorî Îsa Mesîh, wekî em nebin gorî. Te xûna xwe ya pîroz ber rih û nefsa me her kesî va rêt. Te êşê şûkê me hilda ser xwe. Te qara me hilda ser xwe. Te ji boy me cefakî mezin kişand. Em gerekî bihatana ber kirê xwe va rezîlkirin, lê dewsa me tu hatî rezîlkirin. Meriv çi xwest anî serê te û te îzin da, wekî Efrînê ku bi destê te ye, te xuliqandiye, te çêkiriye, tu aliyê meriv de hatî rezîlkirin, lê ezman tu qebûl kirî û ber te tabû. Xweyê min, gava tu bê, dinyayê şîn û girî be. Axîn nalînê wê bikişînin ew yê ku Xwedayê min tu xaç kirin û tu texsîr kirin. Lê em bi guman ser te heyra û demana hatina te de nin. Bira navê te pîroz be. Xweyê min, berî rabûna xwe ya ser xaç Îsa Mesîh, Te bi şewateke mezin, bi hezkirineke mezin bona me daha kir. Tu hêjayî rûmetê berxê Xwedê. Her tenê tu hêjayî. Ez zanim wekî tu car tu wext, tu daha dirozge ber te deya naçe Xwedayê min. Hemû bi xûrdanga te de ne. Ez şikiriya xwe te tînim. Wekî îro xweyê min ev mecala me re hatiye dayînê. Te gumaneke isa daye me, Xwedayê min. Te kirekî isa bona me kiriye wekî tu car nayî bîrkirinê. Şikir te re. Me te de armanca emr dît û me qazinc kir jiyan Xwedan, şikir te re. Ez hêvî te dikim qewatê bide me, çawa te bona me dua kir wekî ji me her kes isa be. Qewatê bide her qûlekî xwe, amin te re bimîne heta roja hatina te. Hêviya me ji te heye bona miletêt me, bona feqîr û bilengaza, bona jinebî û sêwiya, bona xwişk û birayêt nexweş û bethal. Çawa qeza me Yaroslavê de isa jî Topa dinyayê xwe yê min. Ez hêvî te dikim bona hemû dilê keser û keder. Hemûya yê ku îro hezin nîne Xwedayê min. Tu hemûya baristan ke ber dilê wan de were. Qewat û qudûm bide wan. Xwe yê min. Bende rebene ser vê dinyayê. Bira navê te bê pîrozkirin bi emrê me her kesî, çawa Xudan Xwedê min, Xweyê me Îsa Mesîh tu rûmet kirî û ew xebera te sparte me. Qewatê bide me, em te re bimînin amin heta roja hatina te. Nebî nebî Xwedayê min, ji me tu kes, bê xalfandinê, bi pîlosopetiya dîn û diyanet û ola, bê xapandinê bi rewş û bedenwiya mal û milkê hebûna vê dinyayê, bê xapandinê Xwedanê min aliyê serwextbûn û zanebûna dinyayê de. Nebî nebî ji me tu kes, Xweyê min, xof ke ji meriva û ji riya te ya rastiyê paş vekişe. Ez hêvî te dikim Xudanê min. Tu me hemiya bin per û baskê xwe de xwey ke û bigîne meremê xwe. Em te war bûne te sitar bûne. Eşq û şabûna me tu yî, gumana me tu yî, armanca jiyana me tu yî. Bira navê te bê rûmetkirinê, her tim û her gav, heta em xweş bin em ê pesnê te bidin û şikiriya xwe te bînin. Razî me ji te, ji Xudan Xwedê xwe, bi navê Îsa Mesîh, Bav û Kur Ruhê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te bimbarek û pîroz be. Padşetiya te be Xudan Xwedê min. Emrê te be çawa li esmana wisa jî li ser dinê. Nanê me rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne me deyn û neheqiyêt me, çawa em dibaxşînin deyndarêt xwe. Me nebe ser cêribandinê, lê ji yê xerab tu me xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn.